Zindiyên hêsan, bakteriya, vîrûs. Zindiyên hêsan, zindiyên bi çavan nayê dîtin bi mîkroskopên pêşketî dibînin. Zindîwarên yekşaneyî ne, li her deverê dijîn. Dirovê bakteriyan sisê. Yek giroverî di hundir xwe de goşeyî, girikî, di darikî, sisê, padokî. Dema bakteriya digihêje hecmek diyar li du parçeyan cuda dibe. Bakteriyayên nû tîmar dibin û mezin dibin. Piştî 20 xulekan carek din bakteriya cuda dibin û çar bakteriyan pêk tînin. Bakteriya bi dûçika xwe tevger dike, di hin cureyan de jî tune dibe. Bakteriya dibe sedema gelek nexweşiyên ku bi mirov, lawiran û jînatiyan re çêdibin. Wek dîfterî, tîfo û kolera. Hinek bakteriyayên bi sûd in, weke ku şîr veguhêre, mast û penêr. Vîrûs di tevahî sazûmaniyên jîngehê yên li ser erdê de hene. Sedema bingehî a bi dehan nexweşiyan çêdike. Vîrûs li holên ne zindî, ne zindî ku li holên zindî jî heyînên zindî ne. Sîtoplazma û perika şaneyê tune ye. Her vîrûs dikare di nava şaneyeke taybet de pir bibe. Cureyên vîrûsan, vîrûsên bakteriyan, vîrûsên şînatiyan, vîrûsên lawiran. Vîrûs bi riyên weke herikîna hewayê, veguhestina tevnan, avzeyan û şaneyên pirbûna nêr û mê tên veguhestin.